Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî û em vê roja 8 Adarê li tevayî jinan pîroz dikin. Jin jiyan azadî. Wesîla 8 Adarê em tevayî jinên jiyanê pîroz dikin. Sedsala 21emîn de bi rastî hereket û tekoşînên ku tê kirin hemî têk çûn. Ema di îdeolojî û felsefe û fikr û ku hatiye avakirin ku em niha li ser wê dimeşin ew pêşengtiya wê bi rastî di aliyê jin de hatiye kirin. Yani ermancî ku em dixwazin bigihîjinê em gihîştinê jî yani helbete em ê temamî jî bigihîn wê armancê ku me pêşê xwe daniye. Helbete hev armanc heger beşekî wê esasî jin, dayik tevlê nebin ev armancê pêk netê. Û heyîn ser heyanî niha serkeftiyên ku em hemî gihîştinê bi pêşengtiya jinê gorî felsefe û exlaq û çanda civakê yani bi pêşengtiya jin aliyê eskerî, bi pêşengtiya jin di aliyê civakî, bi pêşengtiya jin di aliyê şoreşgertî astekî pir bilind, astekî pir mezin em niha gihîştinê. Em hewl didin ku di sedsala 21emîn de şoreşa ku jin li dar xînê şoreşekî yani ji hemû dinyayê re bibe bibe mînakek, ji dinyayê hemî re bibe dîrokek. Wekî ku me da diyarkirin ji xwe zaten di sûrecan vê dawiyê de bi pêşengtiya jin encamên pir mezin, armancî ku me dixwest em bigihîjin em gihîştinê, artêşekî hatiye avakirin. Ev artêşa jin jî niha pêşengtiya şoreşekî pir mezin dike. Ji xwe wekî ku tê diyarkirin jî niha hereketekî wek terorîzma DAIŞ'ê, hereketekî wek îdeolojiya DAIŞ'ê di nava civakê de wek nexweşiyekî kanserekî hatiye avakirin. Ev hereket bi pêşengtiya jin têk diçe. Yani bi rastî tiştekî dîrokî ye. Yani dîrok niha ji nû ve xwe dubare dike, ji nû ve xwe ava dike, xwe ji nû ve dinivîsînê. Ev nûkirina dîrokê jî dîrokê dema pêş yani bi pêşengtiya şervanên YPJ'ê, bi pêşengtiya îdeolojiyekî li ser avakirina jin, li ser hevbeşkirina jiyanê jin û zilam weke bîrebîr bi hevdû re bidin meşandin, civakekî azad hemî cihê xwe tê de bigirin, weke fermandarî, weke şervantî hemû jin û zilam gav bi gav ber ve serkeftinên en mezin biçin. Ev jî bi îdeolojî û fikr û felsefa quweta weke Qesedê, YPG, YPJ ser hatiye avakirin û bi vê rengî jî dewam bike. Helbete di sedsala 21emîn de mînaka jin mînaka esas e, pêşengtiya jin pêşengtiyekî esas e ji bo hemû şoreşan jî niha û pê de em ê her bi vê rengî jî tekoşîn bikin, dewam bikin. Li ku derê jî were xwestin bi pêşengtiya jin em ê şoreşa li dar xînin. Jin jiyana azadî. Bi wesîla 8 Adarê em tevayî jinên cîhanê pîroz dikin. Taybet ji bo hevalê me tekoşînê, hevalê me YPJ. Em ev rojê wisa pir pîroz dibînin û li tevayî dinyayê de îşkence û zulmtiya ser jinê hatiye em ti carî jî qebûl nakin. Em jî wek milîtanên vê rêxistinê ne. Heya ku hêz me heye, heya ku ew me heye em ev roja hanê rojekê esas û pir girîng ji bo tekoşîna me dibînin û ti carî jî em desthilatdarî û ser îşkenceya ser dîrokê di heya anoka de ser jinê hatiye kirin ti carî jî em ev tiştê hanê ne qebûl dikin û ti carî jî em qebûl nakin. Wek îro jî wisa hûn dibînin yanî wisa dawiya dewleta îslamiyetê di bahoskê de ye. Yani wisa dîmen jî piştê jî xuya dike yanî. Wisa jin şawa jiyan dike, jin asta asta koletiyê derbaşî kirê yanî. Wek hûn dibînin hevalê me YPJ jî yanî rizgarkiriya azadbûna rizgarkirina van jina hanê milê hevala çêbû taybet. Ev ro yani wek him ev roje hanê jî de ji bo ev roj rojek pîroz jî him ji bo ev jinên hatine rizgarkirin ji bo me ji bo tevayî hevala serkeftinekî herî mezin e û ev rojê jî timî em ê bi serkeftinên wisa daha bêtir mestir di cîhanê de derbas bikin, daha bêtir di cîhanê de bibe bi deng, bibe bi nav û rizgarkiriya tevayî însanên bindest bin yanî. Taybet ji bo hevalê me tekoşînê yanî em ev rojê li kiştî hevala taybet hevala kiştî pîroz dikin yanî û em ji wan dibêjin ji bo ev tekoşîna hanê daha bêtir bi sal bi sal daha bêtir mezin bibe, daha bêtir tevayî dinyayê giştî bigire, daha bêtir jin jî azad bibe. Jiyana Azadî û em vê roja heştê Adarê li tevayî jinan pîroz dikin. Jin Jiyana Azadî. Bi wesîla heştê Adarê em tevayî jinên cîhanê pîroz dikin. Jin Jiyana Azadî.